راج باش د برنامه جهان د دیسان به هورانه ایرو ام دیسان نقاش بکن که دنیا در حق کردان د چت فکره سی میوان مهنه خیرتین چلیک مرحبا بخیراتی مرحبا سلام فایق یغزای آماده نهال سرکلانه حوالی فایق مرحبا بخیراتی مرحبا پیشتی 15 دقیقه محمد دروش کو بخوا تولی جوینا لپاریسی ببود در حق سوریه دهات بو آماده کردن اوه به مرحبا درباره ناوروکا جوینه ده و هن آگاهیان بدمه حوزانن ماکرون سرکوماری فرانسای در حق روجاوی کورسانه ده پر پوزیتیف باشا فی بود نها ام direkt biçincem brez faik yağızay nuneri partiye demi el Konsey Avrupa'ya mamiste dünya alem derek Kurdan da kat çit fikre van demin davi betaybeti pişti ku Şam ket deste heteşi kat dünya çit fikre derek medet tu herkesi de binil vederi beri brasti vakti ku em revşa dünyaya binarin şu sistema dünyaya و برینها شش هفته سال هات بو آوکرین پشتی شری بیامین پرانی هدی خرده به و سیستم کی نوجی هی نهاتی آوکرین امروی کاوسیر در باستن aslında بربیجی yani ki hez desti wanda habe ki qavat desti wanda habe ew dikarin em bejin sternigabı sekinin ya ji mafya xab dest bixinin Eko be qavat bin, heza wan tunabe, be rexistin bin, be serokatî bin, be artêş bin, be pere bin, mixabin li ber nigad için. Yani îro rojek bisar derbas bin dünyayê. Ama wextê ku em li Kurda dinerin, wextê ku ev sistema dünyayê hatibû avakirin, biborîne dengê min bibe digere, ku heval pê alaqadar bin wê baş bin. Çareser dibe keremke. Ku em li rewşa Kurda dinerin, yani ne wek berînha 100 sal ku sistema dünyayê hat avakirin. Îro gelê Kurd aktörekî mezin bi rojata navîn de. Rêxistina wê heye, serokatiya wê heye, em bêjin artêşa wê heye. Di aliyê siyasî, dîplomatîk nava dünyayê de em bêjin dosyê me bêtir hene, hevalê me bêtir hene. Ji ber wê jî îro ro ew tiştê ku berînha 100 salî qewimiye wê neyê dîsa tekar kirin. Baweriya me ew e. û wextê ku em dinerin jî di nava dünyayê de sempatikî mezin bi taybet pey şoreşa Rojava û vir de ku li Kobanê taybet ku berxwedanekî bêhempa hat nîşandan û ku ew rêxistina barbar Daeş ku artêşa Iraqê a Sûriyê hemû ji ber reviya bûn silahê xwe teslîmê wan kiribûn ji aliyê gelê Kurd ve ji aliyê şervanên gelê Kurd ve hat sekinandin û têkbirin. Ew jî li tebayî dünyayê sempatikî pir mezin çêkir. Aliyê din pey wê re ku Sûriyê zêdeyî 10 sal nêzî 14-15 sal ku nava şerdeyê gelê Kurd di hin cîhan sistemekî ava kir ku ew sistem wê hem gel biparêze hem jî jiyana rojane yani hemberî wan şertê zehmet nava şer de û em bêjin ji aliyê dünyayê vê jî ku hatibû dorpêşkirin ku dîsa dikaribû xeberê bibe ew hatibû avakirin evana hemû tebayî dünyayê de em dikarin bêjin yani sempatikî ji bo gelê Kurd çêkir û îro rojî di nîqaşên nava dünyayê de em dibînin. Yani Brez faik yağız ez vê nakokî dixwazim ji te bipirsim. Di nava Tirkiyeyê de herî kêm 40 salin siyaseta Kurdan heye li parlamentoya Tirkiye cihê digirin. Gelek caran bi darbeyan hatin girtin wekîlên Kurdan. Qismekî wan mecbûr man derkevin dervayê welat li vê derê xebatê xwe domandin. Çima di nava van 40 salên dawiyê de bi siyasetê Kurdan nekarî xwe bi dünya alemê bide nas kirin ama bi berxwedana Kobanî re nav û dengê Kurdan ji nişkeva li dünyayê bela bû heyraniyekî pir mezin ji cîhanê çêbû di derheqê Kurdan de. Ev ne nakokî ye mesela? Belê nakokî mezin e ama di rûtiya hêzên dünyayê ku îro dünyayê bi rêv dibin di rûtiya wana ye esas. Ewana li gora menfaetê xwe siyaseta xwe tayîn dikin û siyaseta xwe li ser esasê menfaeta xwe didin meşandin. Yani em zanin wekî ku dewleta Tirkiye endamekî NATOyê endamekî ku artêşa duyemîn di nava NATOyê de ji bo wana welatekî pir girîng e. Jeostratejiya Tirkiye girîng e ji bo wan hêzên dünyayê bi rêv dibin. Ji ber ku hem cîranê Rusyayê ye hem em bêjin cîranê Îranê ye
hezin Araba em bejin devletin Araba ku ser sînorê wê nayê yani ser xeta em bejin enerjiyê yani gelek ew derfetê ku jeostratejiya Türkiye ji bo dünyayê gelkî yani bi qîmet dikin hene dünya jî piranî li ban dinere û li ber hev dixîne yani li gora wana işte mafê mirovayê işte haqqı hukuk demokrasiyê ku menfaatê wan dikevin pêşiyê mixabin ew tiştê din bi paş diçin û zêde ji wan re neqîmete li wê jî Türkiye ji wan re qîmete Türkiye endamê NATOyê em bêjin ji wan re Türkiye welatekî ku îro em bêjin 85 milyon nüfusa wê naheye bazarekî mezin e endamê Konseya Avrupayê berendamê Yekîtiya Avrupayê ticareta wê bi Avrupayê bi Amerîkayê ji ber vê jî em Kurdê ku li Türkiye em dijîn Kurdistana Bakur mixabin yani tekoşînekî pir yani mezin gelê Kurdayê meşandin lê li hemberî wê na ji ber ku dünya dirûyê heta niha ew tekoşîna gelê Kurd hetanî ku jê hatin alîkariya Tirkiye kirin û xwestin bifetisînin ama wextê ku yani ji bo li hemberî rejîma Esad rejîma Sûriye ku li Tirkiye li Sûriye hin hewldan dest pê kirin hûzanin tevayî dünyayê alîkariya wan îslamîsta jî kirin alîkarî kirin wekî ku ew rejîma Esad têk here ama duwê derê hûzanin çi qas alîkarî bi wan kirin jî wana bi kêr nehatin wana perê ku Avrupa Amerîka dan wana ji xwe dizîn silahê ku dan wana çûn firotin yani dîtin ku pêk yani ew tiştê ku wana dixwast pêk nehat dana Kurda dîtin Birêz Faîq ez vê jî bipirsim veger bicem Xeyrî Çelik ew qîmeta ku welatên endamên NATOyê didan dewleta Tirkiye gelo divan demên dawî de ev qîmet hinek kêm biye yan wekê berê dewam dike Belê ew qîmet kêm dibe em dikarin bêjin yani jeostratejiya Tirkiye nehatiye guhertin dîsa ji bo dünyayê cikî girîng deyê Tirkiye fakat yani bi taybet bi vê rejîma ku niha li ser kar e rejîma Erdogan û vir de hin bi hin qîmetê wê na nava dünyayê de kêm dibe ji ber ku sîstema ku ew diparêze li hemberî menfaatê van hêzên dünyayê ye yani em binerin mesela Amerîkayê 4 sala Biden yani Erdogan davetî Amerîkayê jî nekir wextê ku em Yekîtiya Avrupa dinarin Tirkiye berendamê Yekîtiya Avrupayê ama vay 5-6 salı her tişt cemî dandine gavekî pêş naçe tenê niha têkiliyê wan û Tirkiye mayî li ser esasê penabera çawa li Tirkiye bigirin û ticareta xwe aboriya xwe çawa bi Tirkiye re bidin meşandin li ser vê esasî mayî tişkîdin têkiliya wan ku bê Tirkiye tevî Yekîtiya Avrupa bikin falan nemayî tu kes wêna nîqaşî nake êdî nihaka adin Türkiye di nava yani derdora xwe jî de ji ber ku gelek siyasetekî şaş di meşandin îro dünya heme em bêjin tekoşîna gelê Kurd li Rojava wek tekoşînekî qehremanî dibîne wek tekoşînekî ku li dijî Daişê tewayî dünya em bêjin yani xistiye parastinê ama devleta Tirkiye wek hereketekî terorîst dibîne gelek siyaseta ku Tirkiye di meşandin êdî dijî menfaatê wan dewletên din jî ji ber wê jî hinkî ew dewletên dünyayê ku em bêjin birastî hêza herî mezin destê wan de ye îro li hemberî Tirkiye em dikarin bêjin hin bi hin helwest distînin lê tevayî xelas nebûye tevayî xelas nebûye ji ber ku ewana dîsa naxwazin Tirkiye ji destê xwe berdin di NATOyê de cikî pir girîng didinê dîsa ji bo penaberan haka piranî Tirkiye ji wan re gelekî girîng e û li hemberî Rûsyayê em bêjin li hemberî Îranê wana jî dîsa dixwazin ku Tirkiye destê xwe bihêlin ji ber vê jî çi qas qîmetê wê kêm bibijî lê tevayî ji holê re nebûye em bindirin ka welatên endamên NATOyê welatên Avrupayê Amerîka çi qas girîngî didin Kurdan ev mühîm e em biçin cem Mihemed Dirawş sêzdê Sibatê li Parîsê civînekî berfireh pêk hat di derbarê Sûriyê gelek welat tevlîbûn Mihemed Dirawş merheba bi xêr hatî
Tu bixwat di civînê de amade bûyî em li te gudar bikin civîn çawa bû em pê hesiyan ku nûnerên rêveberiya xwesara Rojavayê Kurdistanê tevlî civînê nebûn gelo nehatin vexwendin yan hewce nedîtin çawa bû mesele ama daxuyaniya Emmanuel Macron Serokkomarê Fransayê di cîhanê de deng veda sempatiya xwe ya ji bo Kurdanî ziman ew baş bû ama em çavderiyên te gudar bikin Mihemed Rewş keremke. Ya na konferansa pêkat namrod karabecek du sê dekî bû konferans. Yani konferansa ke tenê nûnerê dewletan tevlî bûn û beriya wê konferansê jî bi pêkateyên din re pêkat ew pirs wê derê jî çîn gelo Kurd hatine davet kirin Kurd hatine davet kirin ve ew beşa ku konferansê tenê nûnerê dewletan nûnerê gehatan Liga Ereban Yektiya Avrupayê û nûnerê taybetê derkerên yekî gotin ew vê civînê de amedene. Türkiye çima tune bû Mihemed Rewş? Sawa? Türkiye çima tune bû? Türkiye jî hebû. Nûnerên Tirkiye jî hebûn. Nûnerên Tirkiye jî hebûn. Ne de asta mezinden bijin. Ew xwecî yetirî ahatin ne de asta wezîr de bû. Yani piranî evê ku hatibûn ne hemî de asta wezîran de bûn. Asta jê de bûn. Wezîrê Karê Derve Can Noel Baxo bixwe diliya civînê jî dema vekirina civînê de jî tiştek got ya jê jî gotin gelo Kurd hatine hatine tiştek misal bilover sergirtî got beriya werin vê civînê hemî pêkateyên Sûriyê re hemî baweriyan û pêkateyên cudayên Sûriyê re em hatin cem hev gocara yekemîn hemî pêkateyên Sûrî baweriyên cuda û işte wezîrê Karê Derveyê demiyê Sûriyê Esad El-Şeymanî ve got hatin cem hev yani got me pêkateyên Sûrî bi beriya nûra anîn cem hev gotneke bi vî rengî kir civînê de yani çê neda eşkere ne got lê got me tin pêkanîne heyeteke Kurd hatiye li vê derê hevdîtan pêkine lê eşkere ne got yani hinekî Naveroka civînê encama civînê çi qas diyarkere li ser siberoja Sûriyê biryarên ku hatin girtin Karabecek yani esas çima Fransa civîneke bi vî rengî pêkan mesela belkî şûr binê de baştir ez veku beşa awiya konferansa hem jî daqatina Macronca Amerika ew beşene yani wisa ya na herkes nikaş işte Amerika şu derece Amerika ola siyaset Amerika'ya Suriye ne diyara yani wisa xuya ku Fransa lisanabe welatin Avrupa lisanabe yekti Avrupa'yı ew de eğer Amerika şu derece vekşe ew rolek fazla rolek şu ew psikolojik dat eğer sefer Amerika Trump partiye nikaşla askerin Amerika vekşen heye ve çıktılar ki eğer Amerika vekşezi Amerika ya bu her ne diyar rast evci nizanın ve bu eğer Amerika vekşezi ve Fransa siyaset yapına koyan Suriye bidomine bu ne kadar bir rangi bu karani vaziyet Karê Derve ve Murad Karavê bece aslında bir civin yani akatına vaziyet Karê Derve o hemce akatına Macron'du ya ku derket peş ama Murad Karavê bece mora xaleda ser Kurdan mesela وزیر کاری در و جوینا چاپمری وزیر کاری در و ده زیادتری صد روزنامه وان هبود زیادتری صد روزنامه وان هبود جبلی پرسکی همی پرسین دهات پرسین سر کردان بود سر روشا سر روشا کردان بود تنه پرسکی سر اسرائیل و لبنانه آتن ولی همی سر کردان بود مثلا گوتنه تایبتی مثلا سر کوبانیج دو همبری کوبانی هودانا دلیشه هبو کتن نابری ما خطاباتک تکوشنک مشانج بو کل اوری کوبانی ایش
ونها باكر روجدات سوري الشر هي يبقى او شر قوي طبيعيه سوريا اغربت تكشف هم وكي فرنسا هم وكي كواليسيون هم وكي اوروبا قدام درابا تذكر دنا تايبتي بالمانيا را درابا هودنا غير عندنا ودنابرا هم دنابرا كانوا اكثر هم دنابرا كانوا شامل وهم هودن ولا عسكرنا هذه السنة يعني ولا أو علي جبوا ورا علي بسكي كيف أشياء لكن موجودين علي كاريكي بيكي قام من رابرة أم كانوا كلهم رابرة شامل ممكن مثلا تشين يعني تشت هون هودين بسكي كل جماعة فيهم هنا بان هودانا يخاف بزوم يعني مشتوي الثاني كنا أبي بتلك اگر بریم ورا سریع ماکرون مثلا ترکل تاخوی به پیام گرین داد يعني تایبتی مثلا ویجی مثلا پروفیشنال داشت تا مثلا وقت بردان لاری داشت پر هجام شان نفت فرانس بینداری وانه امینتداری جبر دنگی ته تام زلانای از همه پرسه خواه داویجی بپرسم پاشی از خاطرش تبخوازم نها امزانن باندور امریکای لسر ترکیه هیه یعنی گلو فرانسا و چقاز دورا دولت ترکیه ببه لسوریه لروجاوی کردستان وقتی کل لربیبریا خسر بمینه گلو هزین دن این اوروپای وکه دولت مزن آلمانیا ایتالیا ولات انگلتره مثلا اوه ده مسئله یا سوریه ده مسئله پاراسنا کردان ده اوه لجام فرانسا جیه خواه بگرن يعني اگر او هودان المانيا يبان دمن داوي روبريا ده بس هو ده تقول يعني المانيا ست سال لامبري كردان دنوا لامبري كردان تركيا قاليك يبان دمن داوي ده ببينين كو هنا شيء المانيا سياسات اخوات غيرتيه يعني السدام في مثلا هنا حتى شيء الشاميه عليكي امريكا هودان اسرائيلنا لكي هودان فرنسا يعني لكو امريكا يعني جدر روشا كونجكتورا هرمي هناك شيء نتشار دمينكو سياسات اخوات بوغارين يعني المانيا جي حماده جي فرنسا جي حماده جي اوروبا جي حماده يعني قالت اول فايق باسكت غريغيا تكوشنا كردان كيمبونا بجن رولا تركيا تمام وانا مروه حما لبر چوان ده işte وقتين هرني بوزيتيف ايش بو كردان işte mesela çakın salen David yani dünya alem edik eğer Türkiye hene ki fırsat kabadest gibi bahra speed rojata bahra speed Libya Suriye bejin Karabağ ve işte ki çela gider dünya alem bütün tamaji yani Bavariya velat edildi جبو ولاتن روجافا نه ولات کیکو باوریه باشه گوتنا خب داوی که محمد روش کرم که صار في بيجا يعني لها الروشه هي هذا هم الولايات روجا هم روجات نافي بس كردان خرطبيه يجي السدامه فبيجن دولات تشرم وتشي بالربا فور هم ترافيك تكنولوجي يعني لا جبر كيف عفا جبر وان روشا داوي كوندكتور داوي او تركتيولي نشر مايه دشا ترافيكنا او يرشي نشان داكو يعني جبو ما كردان فساتكي دو دركتيولي جرين مروفي باش كاربينا وبغينا سكا مالاتيا وهربي محمد دروش جبو تبليغونا تاع خیری چلی لسوریه کمیسیون کاتی آوکرن دیالوگا نوا نتوین لسوریه ده رهبری خاصناتی دعوت کردن تدا جینا گره تو کرده کی دوی نوی کمیته نوی انجمن نوی مجلس چیه نه دیالوگا رهبری خاصر به شامل امزانه هنه کی قلس بیه یا جبر قطبونه يعني نمرود کاری به قلس بیه نجل بر قطبونه یا راست دیالوگ دوام دکن نه کمیته کش بو دیالوگ آماده کرنه دوی کمیته ده دو جن
heft kes hene jin yek jê Hînd kabate akademisyene ji George Üniversitesi Lwedrê akademisyene lê em bînin bîra xwe di pêvajoya Cenevre de ev aktif bû. Dîsa Mudalat Tasî mîmar e, kesekî dildar mafê mirovan e, lê ew jî dîsa duwê pêvajoyê de hebû. Lê sê ciwan ku navê wan di gelek bûyerên Daişê de HTŞ beriya wê sicîla wa xerab e. Mesela yek jê Muhammed Mustad e, doktor e bixwe, lê ev di gelek komkujiya de navê wî derbas dibe. Dîsa yekî din Yusuf El Hacar e, serokê büroya siyasî ya HTŞ li Riddibê evê din jî wisa Mustafa El Musayê dîsa di hikûmeta HTŞ ya ku li Idlibê ava kiriwe eger yani beriya vê û Mahir Alûşe ev jî nivîstareke dîsa alîgirê vê tevgerê û her wa Hesen El Dehîm e. Hesen El Dehîm jî bixwe lêkolîner e lê ev ji weke berdevkê komîteyê ya balkê şiye wata ku ev komîte hat ragihandin got ku şertê yekemîn eger Kurd ango rêveberiya xwe serdixwaze beşdar be divê berî her tiştî çektine. Niha ev gerek ştara garîb neye. Mesela devleta Tirk jî divê berî her tiştî divê PKK çekteyne. Yani nuansê wan dinêrî yek bi yek aynı. Ev jî tê xuyan ku asas ê ku vê komîtê amade kirî Tirk bixwane. Lê ya balkê jî çi ye niha evana dixwazin ku artêşekê çê bikin lê ji Kurdana dibêjin divê dev ji her tiştî berdin bi wî awayî devlê vê artêşin. Tamam ser şava beşdar bûn pêkî tikoşîna wan bi ku dihare ew netewên ku di nava wê rêveberiya xwe ser dihare wê hene wê çi bê serê wan mesela di nava wan de Ereb hene, Türkmen hene, Ermen hene, Asûrî Sûriyan hene yani evana wê bi ku diharin kes basa mafê wan nake. Dîsa durzî ji jêrva ji xwe xweseriya xwe jî ragihandine wana jî kes basa mafê wan nake. û her roj em tiştekî dî jî bîr nekin. Niha pêşeroj ango got paşeroj bi rewşa heyî asas kêm zêde diyar dike. Li Sûriyê her roj serê mirov hatê jêkirin. Aniha divan kêliyan de jî. Ev kîne ev kesên ku berê muxalef ew jî muxalefetin. Lê aniha ev hikûmeta heyî yani Colanî bi xwe hê jî di lîsteya terorê de. Ev navê kewme got jî tev di lîsteya terorê de. Divê çarçovê me rûdikare pirsekî din jî bipirse. Yani hebûna HTŞ li Şamê çi qas meşrû ye. Ew jî hêj ne meşrû ye. Tecrüba wan çi qas heye. Li Idlibê dema xwe de hikûmetek çêkirine belkî 2-3 sal tecrüba wan heye. Ama beraberî vê rêveberiya xwe ser 12 sal xwedî tecrübe û sedî çilê Sûriyê jî rêveberiya xwe ser ji birî tecrübeyê jî yani çima ez biçim daxilê wan bibim. Mesele ev pirs li holê. Hem rêveberiya xwe ser sîstemekê xwe heye, pergalekê xwe heye ku hemû netewan di nava xwe de dihewîne heye, ku hemû zimanan di nava xwe de dihewîne heye, her wiha hemû baweriyan di nava xwe de dihewîne û bawayekî azad dijîn heye. Yani ev asas ev 10 salê borî bi vî awayî derbas bû. Halê hazir jî em bêjin rêveberiyekî xwe ser heye, di wê rêveberiyê de jî bi xwe cî digirin. Niha esas ya pirsa Muhammed mesela ew konferansa Parîsê ragihand. Li gorî min konferansa daxuyaniyê Macron durûne. Yani li aliyekê têbêjin mafê Kurdan ne bin newan, li aliyekê wê Kurd werin bombardiman kirin, li aliyekê Kurd di nava koalîsyonê de ne têdengê xwe ji êrişê dewleta Tirkan nekî. Yek ev ya du duya jî tam duê konferansê de Colaniyê ku hê jî weke kesekî terorîst tê nas kirin û ew ji ser ranebûye tived xwînê qesra Elîze. Niha ev nakok e. Yani tiştekî dijî heye yani Fransa wê karibe çi bike heta 1945-6 wê derê weke mîtîngeha Fransayê bû. Pişra ji 1945 vir da Rûs hene li wê derê. Hê jî du baregehên mezin li Hemeyma û latikê ê Rûsî hene. Em helbesta Fransayê ji Fayîq bipirsin. Dibe tabii ki yani. Fayîq Yaxzay em xebatên dîplomatîk yên rêveberiya xwe ser çewane û helbesta Fransayê çi qas samîmiye çi qas durrûye. Belê niha rastî hevalê me berpirsyarê dîplomasiyê yê Rojava gelekî aktif kar dikin. Fakat wextê ku mirov nêzîkayê binare rastî yani destpêka şureşa Sûriyê jî heman tişt pêk hat. û ji ber wê jî zaten çareserî nebû.
وی چاخی جی تی بیراوه بن زختا Türkiye'de nehiştin ku berpisyarên Kurda tevlî wan civînên ku cenevre çêbûn ê ku hin cîhanê de çêbûn nehiştin ku tevlî bibin. Yani Daişê tevlî dibûn ê ku nêzî Daişê bûn ew ê İslamîstê ku yani perqantû nebû. Rejima Suriye tevlî dibûn. Gelek kes tevlî dibûn fakat Kurd ku yani hem sistemekî demokratîk diparêzin hem demokratîk diparêzin hem jî ku li hemberî Daişê şer neşandin mixabin tevl wan konferansa nekirin. Îro rojî tamam ew dawetî Elîze kirine, buwan hevtin çêkirine, îro pesnê me jî didin, dibêjin işte em deyndarê Kurdan falan. Fakat yani ew çareseriyê bixwar nayne. Ew wê konferansê vala derdixîne. Yani ew konferansa ku Parisê hatiye çêkirin ku ji bo pirsgirêka Sûriyeyê ku îro ji sê behra behrek dibin hukmê gelê Kurd deyî berpisyarê wê te dawetî wê derê kirine û tu tevî konferansa esasî nake. Yani devlet çi yani îro em bêjin berpisyarê rêxistinên terorîst Daişê ku li wê derê tev wê nadibin çima işte bi awakî destanînin ser rejima Sûriyê tev li wê konferansê dibin. Fikrê xwe ji bo pêşeroza Sûriyê tînin ziman li ême li derve wê hêlin û tenê dibêjin hûn dikarin hevtînê dualî bikin, hin karên dîplomatîk vêdekê bikin, hûn dikarin tev li hin civînên ku derveyî konferansa esasî li derdora wêna çêdibin hûn tev wêna bibin. Evaya tabii ki durûtî. Aliyê din yani wextê ku melûl taybet siyaseta Macron binere siyaseta Macron siyasetekî yani pir bê îstikrarê. Yani rojekî tu dibîne piştgiriya xwe ji bo gelê Kurd daxuya kirin, roja dî tu dibîne ji bo Tirkiye daxuya kirin. Yani têkiliyê xwe Tirkiye re mesela qasî ku me bihîst li Parlamentoya Ewropayê hin parlamenter wêdekî têkiliya me heye devleta Fransa xwe hazir dike ku gelek silahên pêşketî ê buha bifroşe Tirkiye. Niha ka ji bo wêne hazîrîkî Fransa heye. Yani têkiliyê xwe Tirkiye ser esasê ticareta silah berdewam dike ama dibêje işte em deyndarê Kurdan e Kurdan jî dawetî wê derê dike. Ji ber wê jî egerekî bi siyaseta Fransayê ku niha dimeşandin tamam yani mesajê wanê ku din nexerabin rastî hinek alîkarî jî didin ew jî rast e fakat ku em bêjin Amerîkî ji wê derê vekşin bawer nakim ku Fransa li wê derê bi serê xwe tiştekî pir dikaribe em bêjin li hemberî êrişên Tirka li wêdekî parastînekî bike rolekî mezin bilîze hûn zanin berî niha bi wextekî daxuyanîkî ji Fransa çêbû rayadarên Tirkiye gotin Fransa ne muhatabê me muhatabê me Amerîkayê tê bîra we. Ji ber wê jî Tirkiye wana muhatab jî nagirin. Çima ji ber ku siyasetekî wisa yani ji xwe Macron borsa cî yani rojekî wî hawî rojekî alîkî dinin. Ber wê jî baweriyê nadin mero. Baweriyê nadin. Welatên din yên Ewropayê wê piştgirî nedin Fransayê di derheqê Rojavayê Kurdistanê de? Niha tebayî Yekîtiya Ewropa'da hin welat hene wekî ku yani sempatiya wan ji bo tekoşîna gelê Kurd wêdekî heye û têkilî jî hene alîkariyê însanî jî dikin mesela wek Swêdê em bêjin Almanya van demê dawî hevalan gotin İtalyayê carna İspanyayê carna yani ew tiştin alîkarînê wisa pêtir aliyê însanî be an jî ku niha îstikrara wê derê heye asas Avrupa diparêze hem ji aliyê êrişên terorîstî diparêze hem jî diparêze wekî ku niha 5 milyon însan wê derê de bi awakî jiyana xwe berdewam dikin. Gava ku ev îstikrar bê xerakirin, aştiya wêdekê bê xerabkirin, nîvê wan însana dîsa bibin penaber wê bên Ewropayê. Hûn zanin ji bo Ewropayê jî îro pirsgirêka penaberiyê gelekî pirsgirêkî mezin e ku ev hareketên rastkir, hareketên jîhatperest li Ewropayê derdikevin pêş yekemîn sedema wê jî ev penaberên ku zêde ji rojata navîn tên Ewropayê û vêdekê jî yani ew gora xwe dibêjin rehetiya me xera dikin. Ji ber wê jî ku îro hebûna xwesteriya demokratîk li Bakurê Sûriyê, rojdat û Bakurê Sûriyê ew Ewropa ji penabera jî diparêze. Yani ku ev bê xera kirin
و Avrupa hin betir yani algiye penaber ajibe zahmetiye alikari jüye ali bir heye fakat kutte ser esası hani çareserkirina perskireki mukabın emden divinin ku siyaseta Türkiye betir yani tesir akwa leser wan biryari wan dike leser yani civini wan dike yani İro biryara Türkiye'yi vaki ku ev hevali mezhebi ve konferansa esası nekirin. Em karin beşin biryara Türkiye'yi. Biryara Türkiye'yi vaki ku İro ev vederi sistema kutu avakirin duhazın yani pişkiriki rast kuş bu gele Kurdin ney Rojava ku naçı pranid bin zıhta Türkiye'yi. Biryara ki bu çareseriya Suriye. Biryara ki ku em beşin gele Kurd jid nava rejima ku naha hati avakirin. Nava vedi ciki bisinin. Nava hükümeti de, nava komiteye amedekar de, nava artış de ku hebuna xwa yani nasnama xwa tercih bisinin. Bawarım ku İro yani Jolani nedve astede ku karib dehemberi daxwazê Kurda derke bijber ku Kurd îro hem ji aliyê siyasî, ji aliyê dîplomatîk, ji aliyê eskerî de bi gelekî ji wan bêtir bihêzin û di nava dinyayê de ji tên qebûl kirin. Ama hebûna Tirkiye vedeke de astengê herî mezin. Türkiye asteng dike. û mixabin em nerin ku ev hêzên koalisyonê işte Fransayê, Amerîkayê, Awropayê jî bi awakî wisa bihêz li hemberî vê siyaseta Tirkiye nasekin. Gelek spas xeyri çelik tu rojane nûçeyên derva çêdikî ji bilî Awropa, Amerîka tiştê ku em dizanin wekî din dünya çapemeniya cîhanê çawa behsa Kurdan dikin di derheqê Sûriyê de yan jî pêvajoya ku nal Tirkiye pêş dikeve qet dünya çi difikire derheqê Kurdan de? Yani dünya divê evan fayek jî anî ziman niha wek dewlet gorî berjewendiyên xwe lê dinêrin. Ne ku gorî berjewendiyên gelan ne li cîhanê ji alî gelan verin. Taybetî ku em li wan dinêrin ji bi giştî muxalefet û nivîskarê wan, rojnamevanê wan eger ji wê emer lê binêre ewana pir bi erênî lê dinêrin. Heta sîstema ku em bêjin li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro birêve diçe rêveberiya xwe ser bi awayekî erênî dinirxînin ji bo pêşeroja gelên li herêmê. Yani nêrînekê wiha tê xuyan û ev her ku diçe ji zêde dibe ez dikarim vêya bêjim ji ber ku nikarin înkar bikin. Heta niha mesela rêveberiyekê Van Fayek ji got yani li wê derê rêveberiyekê hatiye damezrandin ku hem rê li ber koçberiyê digire hem rê li ber nakokiyên koçê bibe digire û hem jî rê li ber digire ku carekê din nakokî derkevin û berê gela bike ev. Ev bivê nevê kesên aklî selîm ji xwe vêya difikire yani ji bo Sûrî giştî jî difikire. Lê wexta em li van civîna dinêrin yani li Mûnî hê civîn heye li wê derê heye konferans heye li gelek deverên dinan konferanseke mezin tu zanî li Viyanayê pêk hat yani ji bo pêşeroja gelan hemû gelên Awropayê beşdar bûn em karin bêjin nûnerên wan beşdar bûn. Di van tevan de wexta ku tu li ji alî gel ve lê dirênî nêrînekî erênî heye lê ji alî dewletan wa netewdewletan wa wexta tu lê dirê ne erênî ne neyînî lê li gora berjewendiya lê dinêre. Yani beriya niha jî mixwaz ez bêjim niha hê jî kes bahsa Rusyayê li Sûrî nake. Rusya wê çi bike kes bahsa wê nake. Macron dikare colanî vexwîne Qasra Elîzê Parîsê çima wê Putin venexwîne Putin ji do daxuyanî da got em vedixwînin Moskovayê. Dîsa tiştekê tê ji bîr kirin ku lîreya Sûrî hê jî li Moskowê tê çapkirin. Aboriya Sûriyê pêva girê de yani têkiliya dewleta li wê derê girîft e. Kes nikare bêje ev ya xwedî gotine ev ya xwedî gotine Amerîka hê nû nû dike vê wê dirê. Amerîka îro belkî sîstema îro amade kir bingeha wê amade kir van çeteyan gihîştan Tirkiye ji bi wê hêlê ve erktar kir aniha li wê derê Tirkiye li ser navê Amerîkan dikarin bêjin ku birêve dibe mîta Tirk birêve dibe lê ji bo pêşeroja herêmê ji bo pêşeroja Sûriyê tiştekî erînê hê jî nayê xuyan ev diqada navnetewî jî nayê xuyan û li herêmê jî nayê xuyan. Gelek spas deqada wî em bidin hevalê Fayik Yaxizayê mamoste ji aliyê çekdarî ve Rojavayê Kurdistanê nayê nîqaş kirin hêz û quweta wî fedakarî lehengî lê xebatên ragihandinê ên dîplomasiyê ê Rojavayê Kurdistanê bi qasê ku îcab dike aniha heqeten bihêz e ha bi rastî deqekî me mamoste belê
وقتی کو ام نرینا دنیای نرن کوالسیون نتوید نرن امریکا اروپا وانا پرانی نرینا وانا لکردا وکی کو işte şerbanın işte per xortun jaliye askeri ve işte cesaretin behezin bu havi narinaki heye بویج ویدر دخلین پیش یعنی نابیشن ولی اف گلکی امبیشن ملتکی دیروکیه ملتکی کبناره مافیوی امبیشن چاندی هیه مافیوی زمان هیه مافیوی کنسر خاکا خواه آزاد بجی هیه جوانا بیتر وک اسکر لگل کرد پرانی نزیک دبن نزیکایی که بی هاوی هیه اما کردا تکوشینا خواهی به اصرار کرن وکی که هم به هم دیکبن سیاستا دنیایشی آلیه راگهاندنی tabii ki yani seriset kemasi hene fakat disaji ligora derfetin ku ilo rojava derfetin wani ku heye bixwe hem ragihandina wana hem diplomasiya wan hem aliye berxwedana geleme û şervanên rojava ez bixwe ez pir baş dibînim pir pîroz dibînim û ew ku wek îro di nava dinyayê de ji hemû perşayên din bêtir ku hürmetekî ji bo gelemeyê rojava piranî tekoşîna rojava derketî pêş û sîstema ku hatiye avakirin jî miro gerekî bêna jî bibîne ew jî di nava gelên dinyayê de yani ji dewleta bêtir nêzîkaya hêzên bêjin askerî bêtir ji aliyê gelan re ew sîstema ku hatiye avakirin bi awakî wek mînak وکی به حرمت کی مزن ته پیشوازی کردن او جی گرو که مرو هین بهتر خرد بکه و بپاریس هات بیشن مالته اوا برز فایق یازای نونری پارتیا دم پارتی لکنسیه اوروپا تبلی برنامه مبو خیری چلیک روزنامه‌وان تبلی برنامه مبو الاستودیو و محمد دروش برای اسکایپ تبلی بو مالاوی اوا هربن به یا روزن خوش آزاد دم باش